Belê. Ders, dersa me ya îro tefsîra Keşaf sûreyê Zariyat ayeta bîstî xwe ji wî paşdatir jî pêşdatir jî înşallah Xweda bike nasîb. Vê meha Remezanê Xaliqê me Rebbê me me bigerîne ji wan însanê ku wan aza kiriye di vê mehê de wan û ehlê wan. Xaliqê alemê fehma Quranê û emelkirina bi Quranê, hakimiyeta Quranê ji me re, ji musulmanan re ya Rabbî tu bikî nasîb. Amîn. Me heta huzûra xwe me ji me muhafize bikî bêemriya te em nekin ya Rabbî. Ayetê ku ayeta me ev e, Ve fîl ardî ayatun Bismillahirrahmanirrahîm Ve fîl ardî ayatun lil muqînîne ve fî enfusikum efela tubsirûn Xalqê me, Rabbê me dibê ev erda ku min çêkiriye ji we re hûn tê de heyata xwe derbas dikin. Di vê erdê de ew ecaîbê ku min çêkirine, ji zebzê wê, ji fêkiyê wê, ji meywê wê, ji nebatatê wê, ayat û hinkî ayat û delalet hene, meznat, elamet hene li ser yekbûna Xwedê, wehdaniyeta wî, mezinatiya wî û vî Xaliqî di vê erdê de ji vî mexlûqî re çi tê de daniye, nefeqê wî, qûtê wî, rizqê wî, aşantiya wî, her tiştê wî, xwarina wî, vexwarina wî, her tiştî di vê erdê de daniye ku em jî ji xwe re li vê erdê binêrin, jê îbretê bistînin, em Rebbê xwe nas bikin, serê xwe ji îbadet û taetê wî re deynin. Dibê ayat hene lil muqînîne ji bo wan însanê ku ehlê yeqînî ne ji wan re elamet û meznatî tê de hene. We yekî di jî Xaliq dibêje we fî enfisîkum din ey însan di nefsa we de hene. Xaliq we ji damlekî ava navbeyna zilam û pîrek we çêkiriye. Ji wê avê paşê bîye xweyn, paşê bîye goşt, paşê bîye sebî. Ew sebî midekî maye hatiye dinyayê. Hatiye dinyayê di pêsîra diya wî de çiqa mîneral û vîtamîn hene hê ku natiye Xaliqê alemê rizqê wî şandiye. Di bedena însan de damarên ku hene, ewan damara heft car li dora hîvê bi mumkînî wekî Bediuzzeman dibêje, Damar naqedin. Di bedena însan de van damara xwîn de tira diçe û tê û hereket dike. Ewqa damar teng in ji rokî evan damara hinika ne tixamîş dibin, ne filan dibe, ne arîze dibe, ne filan dibe, bêvan dibe. A diviyanêka de duşunce bibin, elametê mezinatiya Xwedê nas bikin, dest heye, çav heye, ling heye, xwarin heye, iş heye, xeberdan heye. Eqil heye, düşünce heye, di vana de jî ku düşünce bin heta di bedena însan de xaliqê alemê damarê yedek hestiyê yedek xistiyekê ku zeman çê bibe însan emeliyat bibe ji wan bedena wî eynê wan wê arîza wî bine temînkirinê a xaliq bi vî awayî de daye çêkirinê efela tubsirûne ey gelî însana hê jî hûn nabînin bi çavê xwe. Di vê erdê de, di vî mexlûqî de mezinatiya Xwedê, xaliqiyeta wî, rebbiyeta wî hê wî nas nakin. Yanî wê halê we çawa be, ders û îbret û nasîne. Pekî em bên apê Zumexşerî çi dibêje, We fîl erdî ayatun, di nefsa erda ku Xwedê çêkiriye hinkî elamet û Delîl hene ku tedillu ala sani'î delaletê li ser xaliq dikin, çimkî mexlûq delaletê li ser xaliq dike. We qudretihî û delaletê li ser qudreta Xweda ku Xweda li ser her tiştî qadir e, di anekî di saniyetekî de xaliqê alemê baranê dibarîne, erdê dihejîne, çewa bixwaze weka xwe dike. We hîkmetihî, ew hîkmetê ku di vê erdê de daniye, nefeqê me tê de şîn kiriye, we tedbîrî, tedbîra ku Xwedê tê de daniye, avananeka temamîlen delaletê li ser ezemet û xaliqiyet û rebbiyeta wî dikin ku em ebdê wî ne, mexlûqê wî ne, em viya binerin, wî nas bikin. Em jê re taet û îbadet bikin. Para heqîqeten delaletê li ser Xaliq, qudreta wî, hikmetê wî dike bê? Belê. Heysu hiye evê erda ku em li serê ya şemîş dibin, evê erdê medhuwetun kelbisatî. Di eslê xwe de wekî zebeşê ye ama jî bo însanê vî mexlûqê ku li ser erdê ye ji wan re wekî doşekekî dûz e. De wekî bîsatê ye lîma fewqeha ji bo mayê ku li ser erdê ye ji însana, ji heywana, ji nebatata. Kema qala Allahu Teala Xaliqê alemê gotiye kî, Ellezî ceale lekumul arde mehden. Xaliq ew xaliqekî, ew Rebbekî ye ku ji we re erdê gerandiye mehden wekî mehdekî yanî ku ji we re fire kiriye, hûn ji xwe re li serê digerin û hûn ji xwe re nefeqê xwe, qûtê xwe pê temîn dikin û her wiha. We fîha di vê erdê de heye El mesalîku ewan rêyê dûzê fireyê ku alem însan tê de derin tên, ereba tê de derin tên, her tişt tê de dere. Wel fîcacu ewan rêyê ku di çiyaya de ne, ew hin neqeb meqebê wan hene di hûn tê de ji xwe re derin û di çiyaya digerin û filan dikin. Di evan rêya jî lil muteqellîbîne ê ku ji xwe re hereket dikin diderin fîha di erdê de û wel maşîne ê ku ev mesalik ji bo muteqellibê di erda dûz de û ev fîca jî ji bo maşînê fî menakîbiya di çiya wê de derin neqeb hene di wan neqebê anêka de dikeve nava serê çiya dere here û here li her derê digere însan. Wehiye evê erda anêka mucezzeetun ji terefê Xaliqê alemê de hatiye cuz'kirin cuz'kirinê. Hinik jê femîn sehlî, hinik jê deşte cot dibe, çiftlik tê de heye, nefeqe tê de şîn dibe. Ve qismekî jê çiya ye, evî çiyanê ka ciyê menbea berf û baranê ye, di binê wê çiyayî de depoyê avê hene, çem çê dibin jê ji wî çiyayî de. Di binê erdê de hirekî di çikî de davêje, kanî çê dibin, bîr çê dibin ji wê ava ku depo dibe. Di hundirê çiya de ewan anêka, di hinkî ciya dibine çem, di hinkî ciya de dibin bîr, di hinkî ciya de dibin kanî. Ji bûna ku ehlê deştê jî zemanê ku baran tune be ji wê depoyê ku di çiya de hene ewan depoya hereket bikin bi miqdarekî bellî ku evan însanê deştê jî ji wê avê faydelenmiş bibin û Ziraetê xwe pê av din, heywanê xwe pê av din, ew avê vexwin û îhtiyacê xwe pê temîn bikin. Temîn sehelîn we cebelîn ji çiya, ji deştê ji çiya we berrîn qismekî jê bej e, we behrîn qismekî jê behr e, we qîtaîn mutecawîratîn û vê erda hinêka jî tu lê nêrî ev ra hişk e. Yên sulbetîn qismekî jê nerî hişke, vira hişke, we rexwetîn hinkî jê bataxliq e, we ezatîn hink jê newal in, av tê de derin, çem tê de derin, we sebîxetîn hinkî erd ew e, qirac e, nebatatê yê ku rexwe ye, nebatatê wî qalind e, quwetlî ye, evê sebxet e, qirac e, nebatatê wî zeîf e. Yanî ji Akif pirsî got tu hûn dibêjin misilman her tişt di Quranê de ye got riyê min jî firk e riyê min jî di Quranê de ye got belê lê got Quran dibêje kî ku hinkî erd hene quwetlî ne nebatatê wan darê wan pir quwetlî ne hinkî erd jî hene kî divê kî pir zeîf in nebatatê wan zeîf e hindik hindik nebatat di wan de şîn dibe zû jî hişk dibe îşte ew jî mesela riyê te ye jê re dibêje. Wehye at-taruqu evê erdanika wekî heywanekî ku nêrê wî here ser mêyê wî, nêrê wî vê ev erd jî tiştekî wekî eynî wê heywana mê ya ku nêrê wî here ser mê mê wî here nêrê wî here ser mêyê wî tuleqqehu tê Gebekirinê, aviskirinê bi enwaî, bi elwanî nebatî, bi çeşît çeşîtê nebatata çîçek tê de şîn dibin û nebat giya tê de şîn dibe, gul şîn dibin, şîn dibe û ha şîn dibe û enwaî eşcarî darê hinara çêdibin, evê sêba çêdibin û dar û dar û evê van darê ku ji wan nebatat çêdibe, zira. Zebze çêdibe, meywe çêdibe, fêkî çêdibe. Ewan eşcarê ku enwaê wan bi sîmarên muxtelîfetî, meyê wan. Ayrî ayrî ye, hinkî qaliqlî ye, hinkî didan li ser du qaliq li serê ne, hinkî gûz in, hinkî sêv in, hinkî hinar in, hinkî filan in, hinkî bêvan in. Xaliq bi vî bi van rengê degişik degişik çêkiriye, tahmê wan degişik degişik, bîna wan degişik degişik çêkiriye. Evana temamê delaletê li ser ezemet û qudret û hîkmet û û Xaliqê Xaliq dikin, Reb dikin û wer rewa tusqa evê a van evê erda êka jî ku tevî van nebata nefeqe, çayî, qûnde zebze, meywe, fêkî, her dar, her şey ku çêdibe jî tusqa bîmayîn wahid tev jî bi avekî tê avdanê. Bi wê avê ava baranê ye, ava berfê ye, ava zîpikê ye. Bi vê avanêka ev rengê reng, renga reng, Tahmê wan, bînê wan, rengê wan, her tiştê wan degişik degişik. Evana nêke wexta ku Xweda dibê lê binêre, yanî evana sadece ê ku di zemanê berê de hebûne evan hîkmeta tê de hene. Îro ji tilfinê erdê dinerî, ji petrola, ji doxal gaz ya ji filan û bêvan tev tê de hene ya Rabbî. Xaliq dibê we nufaddilu ba'da ala ba'din fil ukliye vî zebzeyî, vî semereyî, vî fêkiyî, vî meyweyî. Em tefdîla hinka li ser hinka kiriye, hinkî reş şêrîn, hinkî hinkî meyxweş in, hinkî bi rengê pir şêrîn in, hinkî normal şêrîn in, hinkî tehl in werhasil her çeşît çeşît xwe ji Teala çêkiriye û li gorî ku bedena însan û heywan û tiştê ku di erdê de şîn dibe li gorî wan çêkiriye Xaliqê Alem. Ve kulluha. Ev zebze û meywe û fêkî û dar û heywan û nebatatê ku Xaliq di erdê de çêkiriye temamê wan jî muwafiqetun li hewaicî sakiniya uygunê ji bo îhtiyaciya evê ku di erdê de ne, ê ku di binê erdê de ne, di nava axê de ne, li ser axê ne û gelek însan dibin, gelek heywan dibin, gelek teyr û tirûk dibin. Xaliq rizqê her ê ku behra dibin rizqê her kesê daye çêkirinê Rebbê me. We menafihîm û gunê menfîetê wan e, we mesalihîm û gunê mesliheta wan e, fî sîhetîhîm di saxiya wan de, we îhtilalîhîm di nexweşiya wan de, hinkî giya hene dibine îlac, hinkî hene meriv pê nexweş dixînin, her yekî Xaliq çêkiriye û çêkiriye û çêkiriye, yanî halen ana jî eqlê însan, fikrê însan hê jî çi ji çi re uygun e, çi ji çi re menfîetê wî çi ne jî hê temamîlen însan Evan anêka jî dernexistiye hîkmetê wan hê jî qawramîş nekiriye. Wema fîha ew tiştê ku di erdê de heye minel uyûnil mutefecîretî ji wan kaniyê ku diherikin, ewan çemê ku diherikin û wel meadnî medenê wî evan medenê zêr in, evê zîv in, evê quron in, evê zan çîk in. Heta mesela di memleketê me de nêzîkî me de Di dinyayê de cihê ku en pir lê heye ku ku mesela va Mezî Daxê Tirkiye tê de fosfat heye, gubre jê çê dibe filan dibe bêvan dibe va tek elametê mezinatiya Xwedê ye. El muftenetî awanê ku meadinê ku miftene ye yanî ku Eftene çi bû lo? Ez zonan. Yanî tefennun yanî çeşît çeşît a. Çeşît çeşît ê tamam ji bîra min kir çi bû wella tamam rast Allah razî olsun. Çeşît çeşît in tamamê wan. We dewa dewabil munbethetî ewan heyewanê ku daxilmişkirî ne, wehşî hene, heywanê kûvî hene, ê êvetçî hene, fî berrîha, di berra erdê de, di beja wê de, ê riyê erdê, mesela ê heywanê ewk hene, heywanê ku mifteris hene, heywanê feqîr hene, ê evcîl hene, ê ku bi xwe bi xwe ji xwe li hev dûr dikin, ê ku li hev nakin, li hev dixin, eynî însan in ew jî. Pir bir bi hev dû nakin. We behrî el muxtelîfe suwerî û Di behra erdê ava ku degişikin sûretê wê degişikin yanî tê de meşî hene başka heywanê din hene xweda nefeqê wan jî dikîna wan ti tiştekî bê nefeqe nayne û el muxtelîfeti suwerî ku sûretê wan degişik degişike welê şeklê wan fihkirinê wan evê heywana evê însana evê vî mexlûqî evê erdê hinkî difirin hinkî ji xwe re mizmîş dibin. Hinkî jê bi linga darin, hinkî jê difirin, li hewa difirin, hinkî jî dilingin, hinkî. çar ling in, hinkî jî li ser sitî de rin. En evê xweşik însan e li ser du linga de re, qameta wî bilind e, Xwedê Teala wî çêkiriye û kiriye efendiyê vê kaînatê. Ewan heywana jî eşkalê etlê wan de giştî mîna wehşî qismekî jê kûvî ne, welî însî qismekî jê etcîl in, wel hewamî qismekî jê kêzik û kurmik in we xeyrî zalîke tiştê Xwedê Teala çêkiriye qala. Hewan heşerat in, heşerat. Hewan heşerat, kêzik û kurmik heşerat. Di vana de jî ayatun lil muqinîne, muqinîn kî ne? El muwehhidîne ellezîne, ewanê ku muwehhid in, Allah, Xweda yek dizanin. Selekû, ewan rê silûkê kirine, et-terîqe sewîyye, di riya rast de, el burhanîyye, ew di riya bi delîla bi eqil ve, El Mûsile, ew terîqa sewî ya burhanî ku meriv digihîne îlel marîfetî bi bal naskirina Xaliqê me ve, Rebbê me ve, demekî vana Xaliq çêkiriye ji bo menfîetê me efendiyê wan, heywan mirîşk dayî hêkê dike însan jê menfîetê dibe, heywan çêlikê derdixe şîrî wî heye, miçiroyî wî heye, nizam çî wî heye, çî wî heye, goştî wî heye, her tiştî wî ji her tiştê wî însan faydalanmiş dibe ku însan ji xwe re dostûne bibe, nas bike, fehim. Ewan muqînîyan nezzarûne nêze dikin bi uyûnîn basîre, bi çavê ku ku heqîqeta wî bibînin, heqîqeta tişta bibînin, we efhamîn nafîze, hingî fêmê ku fehma wan di heqîqeta ewan eşyaa da derbas bibe ku jê eslê wî, koka wî, ji heqîqeta wî jê fam bikin. Kullema ew ayeten evan muqînîna çiqa ayetekî dibînin, arafû wece teemmulîha wecê ku ew ê tê de düşünce bibin, Xweda ji çi re çêkiriye, feyda wî çi ye, ji bo çi ye, fezdadû ewan muqînîna zêde dikin, îmanen me'a îmanîm bi îmana xwe re îman zêde dikin, we îqanen îlâ îqanîhîm yeqînî bi bal yeqînîya xwe ve çêdikin, daha yeqînîya xwe zêde dikin di heqê Xaliqê xwe de, daha taet û îbadetê xwe zêde dikin, daha merfîet, merhemet û wijdanê wan ji însanan re, ji heywanan re, ji her tiştî re zêde dikin. We fî enfusîkum û düşünce bibin di Xaliqê alemê di nefsa we de ey gelî însan di nefsa we bi xwe de jî, Di wan de jî ayetê ku delaletê li ser azamet û kîbrîya û hîkmet û qudreta Xwedê heye. Ew çi ne? Di halî îbtîda ya di halî îbtîdaa nefsa we de ku damlekî av e di navbeyna ewilî wî mesela xwelî bûye ji xwelî bûye Adem ji Adem bûye Hewa jê çêbûye ji Hewa jî çêbûnê di navbeyna însan de îlîşkî çêbûye ji wê damla avê efendim bûye goşt bûye xûn bûye bûye menî bûye bûye xûn bûye goşt bûye kemîk esê beden bûye damar bûye her tişt we tenequlya û neqilbûna nefsê mîn halî îla halî ji halê ku ana wekî ku me got ji menîtiyê bi bal xwînê ve ji xwînê bi bal goşt ve ji bal goşt ve ji goşt bi bal cenîn ve. Neqil dibe ji halekî bal halekî ve we fî bawatiniya di batinê nefsa we de, hundirê îç organiyê we de. Evan îç organiyê we de ev xwarina ku hûn dixwin tê dikeve zikê we, di mîda we, barsaxê we, ondan sonra heta ku dertê derva di hundirê we de dihele. Qismekî jê dibe xwîn, qismekî jê ev ê li bedena we pê heyata we çê dibe, qismekî jê di îdrarê de derdikeve, qismekî di cihê din ê ka de derdikeve û di Min ecaîbîl xudarî ji ecaîbê fitreta ku Xwedê Teala di xulqiyeta ku însan çêkiriye damarê wî we bedayî xelqî û ev xulqiyeta ku xerîb û şeklekî ewa Xwedê Teala dayekî şeklekî Ma teteheyyeru fîl ezhan û zêhn tê de muheyyer dimîne. We hesbuke ey însan eya ji te re yeterlî ye bes e. Çi li vî binere ey însan li qelb binere. Hesbuke bil qulûb li qelb tenê binere. Evî qelbê aneka dusturekî xweynê pimpalemîş dike sekna wî tune ne bi şev ne bi roj tu radizê jî ew ranazê. Wema rekeze, tiya ew mayê ku daniye. Temel kiriye di vî qelbî de minel uqûlî ku tîrîjnê wî derin bi bal mêjî ve di paşiya mêjî de efendim sîxorta heye ku çi ye eqil fehm dike düşünce dike we xusset bî û tiştê ku hatiye xaskirinê van qelbanê ka wî mayî ew ma jî min esnafil meanî û îdraka wî digihîje ewan meaniyê kûrê deqîqî û Ancak evan tişta ancak însan kare ji hev derxe, ewan mumînî nakarin ji hev derxin, kes nika nikare. We bî elsunî û li hespê te bi zimana binêre. Ê heywan jî zimanê yê ama heywanê zimanî xeber nade, ê însan zimanî yê xeber dide, zikir dike, taat dike, pevçûnê dike, her tiştî dike. We nutqî nutqa bi zimana, we mexarîcil hurûfî herfa derdixe ji nava ziman derdixe. We fî terkîbiya li terkîba hurûfa we terkîbiya terkîba hurûfa we letaîfiya ewan înce mean kelîmê ku tîne û înce meaniyê ku jê derdixe minel ayatî satiatî ji wan ayetê ku nêyîre ne berraq in wel beyînatîl qati'etî ewan delîlê ku kesîn in qet'î ne de vana delalet dikine van tişta ela hikmetil mudabbir ser hikmetê xaliqê ku tedbîra her tiştî daniye. Adelatê li ser vî xaliqî dikin, De'il esma'a wel absara wel atrafe, Hela hela li guha binêre, li çava binêre, li etrafê bedena xwe binêre û li başxa cewarihê dinêka binêre û evan cewarihê wan dest e, ling e, çav e, Ondan sonra û cû cûdê tiştê ku Xwedê Teala xistinê ji damarê wî, ji her tiştê wî we teettiya lîma xulîqet lehu û tiştê ku Xwedê Teala mesela jê re çêkiriye û tiştê ku hem ji bo taetê Xwedê re ev cû dikare wî taetê bike Xwedê Teala jê re çawa çêkiriye emê bi taetê wî kiriye û îhtiyaciya wî ya ku kare ji xwe re xebatê bike, karê bike, nefeqê xwe, îhtiyaciyê xwe temîn bike, îhtiyaciyê xwe yê bedena xwe, yê mala xwe dikaribe her tiştê xwe temîn bike, Xwedê Teala wisa wî bedenê bidaye çêkirinê, Xwedê qet lew. Wema suwiye ew malê ku Xwedê Teala teswiye kiriye fil edayî di edayê însan de, di ling de, di dest de, di serî de, di di xirikê de, di stiyê de, minel mefasilî, Di wan eklemê wî lil în'îtafî ji bo meylîbûnê we tefennî ji bona xwebûnê feinnehu însan îda feinnehu şene ve hale ve îda cefa şey'un mînha wexta kî tu tiştekî jê zirarekî bigihîje ji edayê însan zirarekî tê de çêbibe hişk bibe tiştî awakî dibe ca'el izzu heme Acizî, seqetî, kêmasî di wî bedenê de çêdibe. We îza îsterxa, wexta ku rexawet jî tê de çêbibe, Sistayî. Enaxel. Rexawet yanî sistayî ye jixwe, sistayî. Erê sistayî kî tê de çêbibe, enaxel dillu hemen zelîlî wî mexel dixîne, wî şiwet dixîne. Fetebarekallahu ehsenul xaliqîn. Ew xalqê ku en xweşikiyê mexlûq bi en şeklê xweşik çêkiriye ew xaliq minezzehê ji tiştê ku ne bi ezemet û qudret û kîbriya wî ye ji her tiştî minezzeh e. Her tiştê meznatî û qencî û başî layiqê bi kîbriya wî û ezemeta wî ye. Ya Rabbî tu eqlê wisa heta qiyametê huzûra xwe bidî me. Seyda, Fetebarekallahu ehsenul xaliqîn çi ye manayî? Fetebarekallahu Minezzeh Xweda ew Xwedayê ku ehsenul xaliqîn en qencê xaliqa ye. Ew minezzehê ji tiştê ku ne layiqê bi ezemet û kîbriyaya wî ye ji wan teva minezzeh e. Ê tebareke bi mana ew tu yanî tu mana subhane mane dikî. Nabe yanî mesela Xwî bereket e û rehmet e û wisa nabe me mane bike. Wala çawa mane dikî tu zanî Ê tamam tamam ez bim tamam belê kerem kî. Xaliq dibê we fî semaî rizqû di asîmana de rizqê we yanî sebebê rizqê we ku ev barana ku tê li erdê dike evê erdê şil dike û kanî û behr û deniza filan çê dike. A ev rizqê we ji asîmanan tê yanî ji hewa, ji ewran tê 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 li erdê dike. Darê we, fêkiyê we, nebatatê we, genimê we, ceyê we pê çi dibin? Pê şîn dibin û pê beslemîş dibin û wî ji xwe re dişin dixwin. Û di asîmana de ye jî ma tu'edûn. Ew tiştê Xwedê Teala soz daye bi wan re ku cennet e, ew cennet jî di asîmana de ye. Yanî cennet jî di asîmana de ye çimkî xelqê alemê dibê kî Wesari'û îlâ mexfiretin min rabbikum we cennetin erduha es-semawatu wel-ard. Ew cenneta ku ji erd û asîmana firetir e, dagiya dirêjtir a wî binî çiqas e Xwedê bizanbe, a ev cennet jî di asîmana de ye xelqê alemê. Fewerabbi's-semâi, Xalqê me Rebbê me dibê kî ew asîmanê ku min xulq kiriye ez bi Rebbê wî wî asîmanî son dixwim kî û bi Rebbê erdê înnehu lehaqqun evan tiştê ku ana me jê behs kir ku delaletê li ser ezamet û kîbriya Xweda dikin û di asîmana de ye cennet û asîmana tê rîzq û Û di erdê de nebatat şîn dibe û rizqê me ye û heyata me tê de çê dibe û em ê tê de yaşemîş bin û em ê tê de bimirin û em ê jê rabin û em ê herine huzûra Xwedê. A evananê ka tev heq in, innehu leheqqun misle ma ennekum tantiqun. Wekî ku hûn ji xwe re xeber didin ev xeberdan heq e, gerçek e, evananê ka jî heq in, gerçek in. Ve fî semai rizqukum yanî huwe rizqê we el meter. Ê meter bi xwe nefsa rizq nîne, liennehu sebebul aqwat. Ku varan neyê genim şîn nebe, cenim ce şîn nebe, nebatat şîn ne. Genim û ce şîn nebe nefeqê me tune. Nebatat şîn nebe ê heywan tune. Zebze û fêkî çê nebe, dar şîn nebin, dar filan nebin, zebze û fêkî negirin, dîsa em jî dîsa bê wan tişta jî. Ve an Saîb binî Cubeyîn radiyallahu anhu gotiye, Rizqukum ve fî's-semâi rizqukum huve-'t-telcu, gotiye berf e. Ve kullu eynîn daîmetin mînhu, temamê van eynê ku dewam dikin, diherikin, ji wê berfê ye, çimkî ew dixezine di jor de tê xwarê, di çiyaya de dixezine, ew ê xezinatiya wî di binê erdê de depo ne, ew ê depoya nêka di. Di deştê de li çiyaha de dibe berif, dibin çil, dibin çem û dibin kanî û dibin bîr. Ez zonan ew ey we kullu eynî Seyda. Radiyallahu anhu ennehu kane Hesen gotiye, Îzâ ra'a s-sehabe wexta ku ewra didî qala li eshabihî sehabiyê xwe re digot ji hevalê xwe re digot fî wellahî di vî ewrî de ye bi Xwedê son dixwim rizqukum yanî baran di vî ewrî de ye welakînnekum hûn ey gelî însanan Tuhremûnehu, hûn hatine mehrûmkirinê ji vî baranê, fî xetayakum, ji bo ku hûn gunaha dikin Xwedê baranê nabarîne. Îcayana merhemetsiziyê dikin li ser însana avê diçikînî nayên av ser mexlûqay Xwedê de hebe. Û we fî enfusîkum semai rizqukum û we fî semai ma tu'edûne. Ew ma tu'edûne çi ye? El cennetu, cennet li asîmanan ye. Hîye ev cennet ela zehrî semaî sabî'etî li ser pişta asîmanê heftayê ye, tehtel erşî ku Pêxemberê me jî aleyhî selatû weselam dibê tabanê cennetê çawa tawanê erdê asîmane tawanê cennetê jî erşê Xweda ye. Weya ku dibê wema tu'edûne mana ku cennetê nîne erade dibê Xwedê Teala enne ma turzeqûnehu tiştê ku rizqê we tê dayînê fî dunya di dinyayê de we ma tu'edûnehu bihî û tiştê ku hatiye we'dayîn pê ji we re pê fîl uqba di axiretê de û Xwedê Teala gotiye hûn ewha bikin ewha bikin ewha bikin ez ê başiyê cennetê bidime el-iyadê ku nebaşiyê bikin ez ê cehenemê bidime we. Avana kullu mektûbun fî semai di lewhê mehfûzê de hatine nivîsandinê li ba Xwedê hasil û sabit e. Fekî we fî semai rizqukum we ma tu'edûn fewerebbis semai wel ardî innehu lehaqqun mîsle ma ennekum tentiqûne. Ev mîsle we quri'e mîslu birref'î mîslu ma birref'î Sîfetun li heqqî dibe sîfetê înnehu li heqqun de heq e ev heqqiyeta wî jî mîslu ma ennekum wekî xeberdana we çawa heq e ewan tiştê ku me gotin jî ewana tamamî de ew jî heq e. Ev ma mîslu dibe sîfetê heqûnê. Ey heqûn mîslu nutqî, wekî nutqa we. Û evî nasbî mîsle jî hatiye xwendinê, ya wexta ku minasibê be, ala ennehu mîsle, ala ennehu li heqûn. Li heqûn heqen mîsle nutqîkum. Mene. Li heqûn heqen mîsle nutqîkum. Yanî innehu li heqîn li heqûn mîs li heqûn heqen mîsle nutqîkum. Yanî dibe sîfetê mef'ûl û mutleqekî muqedder ku li heqûn heqen e û hate îdafekirinê bal Ve yecûzû en yekûne fethen Ev mîsle ne nesbe be, mef'ûl û mutleqê ji pêş heqena muqedder re nîn be, sîfetê mef'ûl û mutleqê heqîqî nîn be. Seyda, efwen, wextê ku li heqûn heqen be ew heqen dibe çi di î'raba xwe de? Li hequn heqqen, ev heqqen mîsle. Ev heq, ev mîsle dibe mef'ûl mutleq ji sîfetê mewsûfekî mehzûf ku heqqena mensûb e. Înnehu le heqqun, ew li heqîqetê xeberî înê ye. Ev heqqena, ev mîsle jî dibe sîfetê mewsûfekî mehzûf ku heqqen e û ew heqqena mensûb îca dibe mef'ûl mutleq ji pêş heqqun. Ê heqûn mesder e ka mesder mef'ûl mef'ûl ji xwe dixwaze? Wala ji mesderê re mef'ûl mutleq aniye wan. Înnehu leheqûn yanî heqûn di wir de îsm tamam mesder e ama mana îsm û faîl heye yanî. Dibe ku bibe demîr ez olan dibe ku bibe dibe ku bibe hal ji bê wê demîra di heqûnê de. Nasêra wekû hal be çima dike sifetê mewsûf be. Ê dib ya jî ez wan ayl binî divê we fî ew cihun binê ku bi fethê be heqen na na ku bi nesbê be ku bi nesbê be. Bina an ew ala îzmariha yanî ew ala ennehu merfû'un mewdi'î welakinnehu futiha kan. Ev ser nesbê em xeber didin ka ca mîsala pêş em ana xeber wê Tamam ke tu kerem tu kerem ke ez wan kerem ke. Ev yan nesbe bû, yek fethe be îcar. Erê. Çima fethe be jî? Li îdafetî îla xeyrî mutemekkinîn, hatiye îdafekirinê balê mutemekkinî di î'rabê de nîne, dibik hatiye îdafekirinê balê xwe, ew jî geriyayê mebnî. Misle ma ennekum ez wan ma ennekum ma ennekum belê ew hatiye îdafekirin bal kumê va ama ma ennekum ne ne me'rîfe ye tiştekî yanî temam. Yanî demîr e ama ne merîfe ya. Ji ber ku ne merîfe ye xeyrî mutemekin e. Navê merîfe bê hatiye îdafekirinê bal evê ku mutemekinê di erabê nîne. Yanî bi ennew mabadê wî mehelen mehellen eraba wan mehellî ye. Ji bo ku eraba wan mehellî ye tê tewîlkirinê bi mufredê ev ya jî hatiye îdafekirinê bi balî ve kesba îdafê ji mudaf îleyhê xwe stendiye. Ev ya wisa tê. Mele. وما مزيد بنص الخليل بنص أخو خليل وهذا ev ya ku nesbe be yanî mebnî li ser fethê be ji bo ku hatiye îdafekirinê bal xeyrê mutekmekkinê be örnekî wî di kelamê ereba de heye dê belê ke qewlî nafî inne hâzâ lehaqqun wele ev tiştê ku ez bên divê wele heq e kema enneke tera ve tesme'u wekî ku tu dibînî û tu seh dikî We mîsle ma enneke hahuna. Wekî ku çawa ana a a a tu li vê dera anêkayî, tu dizanî zanî ku tu va tu li virê ev ya heq e, a ev tiştê ku ez dibêjim jî ew jî heq e. Ev mîsle ji bo ka tê îzafekirinê bal enneke hahuna, ev enneke hahuna xeyrê mutemekinê di î'rabê de ye. Ev mîsle jî mebniyê li ser fethê ye ji bo ku kesba îzafê ji mudafuleyî kiriye. Hada demîr, ev demîra innehu, innehu leheq. Evê demîrî îşaretu îla ma zukîre. Îşaretê bûbû mal wan tiştê ku em ji der serê dersê de me dest pê kiriye û daha pêş de jî ma zukîre ew temam bî. Ew ma zukîre jî min emril ayatî we rizqî ji emrê ayata We fîl erdî ayatun we fî enfusîkum we fî semaî eva emrê ayata bû û û li fî emril ayatî min emril ayatî û min emrî rizqî we min emrî nebîyî a ra jî bal vana temam. Weya ev demîra înnehu îla ma tu'edûne. Înnehu ev ma tu'edûne leheqqu. Û anîl Esme'î, Apo Esme'î rehma Xwedê lê be dibê kî, Eqbeltu min cami'il Basre. Ji camiya Basrayê berê xwe da, fetala'a Arabiyun yekî Ereb derket, Ala qe'ûdin lehu, ser rûniştandinekî jê re yekî Ereb derket. Feqale, Ereb got, Bimenir recul? Got, Hê mêrko tu ji ku yî? Qultu min benî Asma. Wele ez ji qebîla Benî Asmayê me. Qale min eyne eqbelte? Tu ji ku derê tê? Qultu min mewdi'in, ez ji cîkî wisa têm, yutla fîhî tê xwendin di wê derê de kelamur-Rehman, kelamê Xwedê tê de tê xwendin. Feqale utlu aleyye, ka hinkî ser min jî tu jî Quranê bixwîne li ser min jî. Fetelewtu dibê min xwend we zariyatî zerwen felemma belagtu qewlehu teala gihîştime vê ayetê kerîme, We fîs-semâi rizqukum. Min got di asîmana de ye rizqê we yanî sebebê rizqê we ku baran tê ji asîmana tê xwarê ev yanê ka a rizqê we ji wê derê ye qale mêrik got hesbuke ku hela ereb bisek Kurdist yeter ji te re bes feqame îla naqetî mêrkê ereb rabû bi pal deva xwe va feneheraha deva xwe şerjê kir we weddeaha deva xwe tewzî kir ela men eqbele we edbere ê ku tê ê ku diçe deva xwe goştê wê li wan daxitmîş kir we emede îla seyfî çû şûrê xwe we qewsî kevanê xwe feketera ma wan jî şikand. Ku ya we çi kim wî tî kevana we ez ê herim nêçîrê bikim û ez ê herim fil herba bikim û Qazanca kir. Va Xwedê gotiye, We fî semaî rizqikum. Madem ku rizqê min ji asîmana tê, wê Xwedê ji min re bişîne. Çi îcabê ku ez îşa bikim? Felemma hecectu me'a Reşîd, Dibê kî wexta ku min ez çûme hecê bi Harûn Reşîd re, Esmeî dibêje rehma Xwedê lê be, Tafiqtu atûfu, paşlemî ji kiribû ku ez tawaf dikirim, Feîzen bîmen bîmen yehetîfû bî, Dil hema carkî min dî yek gazî min dike. Bi sewtin deqîqîn bi dengekî înce, nermik, zeîf. Feîltefettu ez vegeriyam feîzen ene bil erebî ew erebî ku dema xwe şeviyê kir ku ji min re got Quran bixwîne bi ser min, ez Quranê xwe ez hatim got fî semaî rizqukum di asîmana de rizqê we tê xwarê yanî ku baran e. Hatibe rabû deva xwe şeşê kir, deva xwe tewzî kir, lê nihêrt ew merd kir. Qed nehule zeîf bîye we îsferre, rengê wî zer bîye, feselleme aleyye, selam min dikir, we îsteqre'e sûret, ez ji min re got hela wê Quranê car din ser min bixwîne, wî sûreyê ku te ji min re xwendibû car din ji min bixwîne. Felemma belagtul aye, tekrar min serê ezzariyatî de ayet xwendin ez serê sûre de, Ez gihîştim we fî semai rizqukum sahe dengî qîrînkî jê we qale Lirikûkî qed wecedna ma weadena heqqen Wellahî ew Xwedayê me tiştê ku bi me re soz daye ku di asîmana de rizqê we tê em mewcûdî bûn êdiya heqqa heqîqeten ji asîmana rizqê me baran tê vexwarina me xwarina me nefeqê me pêşîn dibe. Bi meqale ku û hel xeyru hada ji vê nêviya nêka piştî nêka ku ji min re bixweyînî heye feqere Fewerabbil semai wel ardî innehu lehaqqun Qesem bi Rebbê asman û bi Rebbê erdê innehu lehaqqun ew ma tu'edûne ya ewan tiştê ku delaletê li ser mezinatî û ezemeta Xwedê dikin evana heq in. Wekî ku xeberdana ku bi devê xwe xeber didin heq e, fesaha qêrîn ji mîrê çû weqale mêrê got, Subhanallah, men zellezî aghdabel celîle hetta halefe lem yusaddiqû biqewlî hetta elceûhû ilel yemîn qala Mêrê got, Subhanallah, kî ye ku ecêba men zellezî. Aghdab el-Celîle ku Xaliq gotî Fewerebbi s-semâî ku divê ya Fewerebbi s-semâî wel-erdî innehu leheq. Mêrik dibê hey. Ew evê ku Xaliqê alemê xedaba wî tîne, hêrsa Xwedê tîne ku Xwedê son bixwe dibê, Ev Rebbê asîman û erdê ez son dixwim kî evana heq in. Ew evê ku kî ye ku wisa Xwedê dide xeydandinê Xwedê heta vî awayî son dixwe. Lem yuseddiqû tesdîqa Xwedê nakin bi qewlîhî bi gotina Xwedê heta ew û heta Ji a Xwedê dikin îlê yemînî ku ji wan re son dixwe. Qalaha selasen mirik sê cara dibê we xerecet meaha nefsuhu û bi vê gotina wî son nefesa xwe dide wefat dike û ew merivanê ka dişa rehma Xwedê ya Rebbî vê meha Remezanê te çawa rehmê li wî kiriye li wan însana kiriye tu li me jî bikî tu me jî ehlê rehmê Amîn. Bisilmana memleketê me jî bike.